پشتی شەڕوپەفچوونên giran li derdora girê spî yekîniyên parastina gel YPG mezintirîn bargehên sereke ji Daişê re li bajarê girê spî rizgar kir. Bi alîkariya Artêşa Azad û firokên koalisyona navdewletî her wiha dergehê Sînor yê di navbera Tirkî û Sûriyê de hat kontrolkirin ji hêla hêzên hevbeş ve û anha bajarê girê spî bi tevahî aram e. Îro jem li bajarê Tel Abyadên girê spîna operasyona bajarê girê spî jî ev îro kete roja sêmî de jî me dewam dikir. Em girê spî tevahî jî ji destê komê Daş em derbas bikin em xilas bikin. Me îro jî rizgar kiriye îro jî ham li Qapî ne. Qapî jî me rizgar kiriye em benda welatiye ne ji milê dîve derbasî bi welatê xwe bibin malê xwe bibin. Dergehê Sînor yê gotin bi hêzên Daişê re alîkar bû îro li ser wan tên birîn û riya di navbera Kobanê û Serêkaniyê de dibin kontrola yekîniyên parastina gel de ye. Em giş hatin anha ji vê derê em ji bo em girê spî bigirin. Lano ev qapiye me ye û derê me vê derê ji bo erdê me vê derê ji bo kes yani nikar têkeve yani ne dijmin û ne kesek naxwazî têkevin vê derê. Em jî hevan vê derê em hanin xwîna xwe birjînin ji bo çi ji bo erdê me welatê me û ji bo namusê me ye û ji bo welatê me jî. Di heman dema rizgarkirinê de hêzên yekîniyên parastina gel li Kobanê û Cizîrê gihiştin hev li girê spî û ala YPG li navenda bajêr hat hildan. Bargeha sereke ji Daişê re li girê spî tê rûxandin li ser destê yekîniyên parastina gel û Artêşa Azad û her wiha dergehê Sînor dikeve destê YPG de û li hêviya gowelatî vegerin bajarên xwe. Ekrem Salih Orient News li ser dergehê Sînorê Tirkî ji bajarê Tel Abyad.